Pak, İranê bî mûşek û dronan êrişî baregehekir Partiya Azadiya Kurdistanê Pak ragiyan ku artêşa Îranê îro berêsîbehê bî mûşek û dronan êrişî yek cî baregehên van ên leşkerî yên li Herêma Kurdistanê kiriye. Di daxuyaniya Pakê de hat diyarkirin ku êriş li dî cî baregehekê baskê leşkeriyê Partiyê Artêşa Niştimaniya Kurdistanê hatiye kirin. Herçi qas cîrê tam ê êrişê nehatî bêşkerekirin jî di dîmenên ku li ser hesabên medyayê civakî Pakê hatine belavkirin de xîsara li Herêmê balê dikişîne. Hat ragiyanîn ku di êrişê de pêşmergê bînavê Muzaffer Mihemedzadeyê bînasnavên Nebez ê ku diyekîniya lojîstîkê Partiyê de kardikir şehîd ketiye. Hecayê gotiniyê ku ev êriş dîdemekê de pêk hat ku li Îranê nîrxêtumên di asta rêkorê de daketiye û krîza aborî û gelek pirsgirêkên din û tepeseriyên ji hêla desthilatdariya Komar Îslamiya Îranê ve êbûyê sedema xwenîşandanên berfirê ên li dijî hikûmetê. Pakê eşkere kir ku ev piştgiriyê dîdîn van xwenîşandanên li nav Îranê û di demên dawî de li dijî hêzên ewlehiyê Îranê çalakî pêkanîne. Partiya Azadiya Kurdistanê bî belavkirina daxuyaniyekê îşare bî êrişa mûşekî û dîroniya Komara İslamiya Îranê bo ser bînkê û bargehên xwe kiriye. Li beşekê ve daxuyaniyê de hatiye. Hevdem di gel serhîldana xortên netewamê û çangorîkirina hevalên me li ser şeqemên rojîlata dagîrkirî û berxwedana xortên Kurdistanê li rojavayê niştiman sîbedeha îro çarekê din devleta dagîrkira Îranê li pengavekê tirsinokhaneyê Benîrx de bînkê û bargehên Sîpaya Millî ya Kurdistanê bi çendîn êrişên mûşekî û dîronî kirîne armanc. Hervîsa li beşekê dîna ve daxiyaniyê de hatiye ku li vê êrişê de heval Muzaffer Mihemedzade naskirî bî Nebez endamê yekeya lojîstîk ya Sîpaya Millî ya Kurdistanê hatiye şehîdkirin û hevalektin jî birîndar bûye.